Ser te wek dara çinarê, çi bejn te wek dara çinarê. Bû çi navê bejnê bêbarî, bû çi navê bejnê bêbarî. Rondikê te ji ber me înayn xwarê. Mamosta û hunermend Semîr Zaxoyê berî demekî çavpêkeftin gel te hat bikirin hedvî programî da te behs sal ser kir ku tu yê kart berhemekî de dikey. Ev rûkê em di nava karê te de amade bûn ev berheme geştiye çi qonax dê kengî belav bît kengî guhdar dê guhê xwe denê. Berew dîwanî ke inşallah. Berhem xilas تقریبا خلاص edit editing و mix و mastering hemî xilas و CD nû ke destê min de ekîden û tinê ma çapkirin û dabeşkirin. Bi rastî ev berheme yani mexemek mazinê jî buxarî ku ev berheme piştî mawekî gelek dirêj 35 sala te pên ji devê min derneketiye ku ez ez jî biselmînim ku ez jî stranbêj bim wextekê de û nûke jî ew şiyan me hene ku ez bime stranbêj û bême di meydanê de bi hêz û şiyan. Ev berheme dê dê vavêrkê dê helsengîne dê Karê min an ku bizava min dê diyar kitin bû xelkê min bû cemarê min ku înşallah dê min her şiyan hebin hindî min henase ma bitin ez ê her karê hunerî kim dê her mînim ser. Ev CD yan ku ev albûm ji çend traka pêk têt peyva awasiyê dikêne? Ji heşt traka pêk têt. Min tewaza sehkire şûlî ez şim bikime 15 şim bikime 12 mesela bes heşt Tiştekî nimûne ye da ez bişêm ew ew heşt rek bêne ser şaşê televizyona jî ne tenê ke deng bêne klîpkirin heke gelek bi ihtimale xetek bi giranayê werbigirin an jî wextek an mayek bû mî bû divêt بس نوکە الحمدلله هەر دوو track منê teslîmî mixricekê kirîn derênerekî ku xizmeta min bikit û xizmeta hunerê min bikitin. û camêra taban her êkê xweşhalî ve taban çendê wergirtî û keyfam gelek hat rastî gelek yani tecavek mezin gel me kir ku xizmetan bikin û berhemê min bîn xwarê wek klîp heşt rekin heşt hozanvana taban karê têda kirî. Êk ji wan strana ji hozanê diminin. Ew stran jî serkêşa vê CD ye ku navê CD me wê nav kirî Rondik Barîn. Rondik barîn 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 Rondik barîn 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 barîn. Ev Rondik Barîn taban dîrokeka dirêj heye ev ê stranê. Heker ez wa bêjim ihtimale kes wernegirtan ku neber aqil bit bes eve rastiyeke sala şeşt û nehê qîma gencatiya xwe da hîn iqtisad me warê muzîkê da ev awaze min deynat û gel hindek peyvet ewilî rondik barîn barîn ew piştî hingê di vî wextî da Piştî min ev strana hilbijartîn an ku deng û reng bûm hilbijart Mîhad û Îmad û Ednan û Fuad gel me de me ev hilbijart wek lijne em ketîne ber nehma heçiyat me wergirt û me îna xwar. Êk ji wan wan heşt treka ev treke bî wextê gulê bîn heçku yaşan ve min nûkê çêkir bes ew xwe gelek sal yani çil çend 43 sal emrê wê awazê 43 sal e. Hozanvanê beşdar Selman Şêx Memî Mehmet Salih Babiştiranê Ehmed Hesinî her wexta stranek straneka Soranî efa min ê kirî tê de Bes hozan ez nizaya kê ye. Min ê nivîsî folklor. Navê wî kesî li dev min nîne. Û min ê nivîsî folklor çiku ne merûf e xudanê wê. Û kî dî بس مش بينا كلمة خدي اش بيتم تصاراستي المهم دستك كباخوج وجوان ها عبد العزيز خياط او جيك ببهر نبي اجبي سيديه و اكن ميكش بي كرن داخذ اللي بورين كم خديم اسن مجيلم في مسألة احتمال اس يعني مش بي كربتن و اواز هميت منن موزیک هەمیە منە بەس دابەشکردن و لێدان میهاد و عیماد و میهاد هەردووکە کاری تێدا کری وەک گیتار وەک پیانو وەک کنترباس و هەروەسا وەک عود وەک جنبش وەک ساز. عیمادی خودی جراج ئەوی بەشداریەک باش تێدا کرد. هەروەسا خودانی شمشال ئەنکو بلیلێ قولەت کەسێکی تورکە ئەوژیک بەشداریەکە تێدا کری. مامۆستا ئەگەر چ ماوەکی gelekî dirêj tu dîr ketbû şûnê nek tu dîr ketbû bes te çi kart hunerî nekiribû. Ne karê hunerî wa nema karê gotina stranê em şêwa bêjî. 35 sala eş meydana gotina stranê dîr ket. Te got eger çine eger muşkila min ez dilnazikim. وەختێ ez berhemekî 10 ca min berhemê xwe hazir kirî ku ez bîn mexwarê و غير مديتن الله خد افسانه بو منه بابا هرب لبوت ابد ابا قلت والله بيج بو منه اب لبوت اف قرباني هني تأثيرك جهان من تأثيرك سلبي. از دي اخسم شبوتنا ستراني ديت من بخو پاشما كي دينتن بهندي قلت اس عندك ستراني بين مخواري ده از بمين مشكي خدكي خدا يعني هاي وقت بيرهاتن واحتمالك ما بشكل انسان طماعه. بلا ما خلاص هكا سركفتني احتمال اكاديمي المقالي لا توصل زي اكاديمي المقالي استرجاعك ما ظن كم كو او كو او برهم نيدا كو بيكرن. هيك ببيت كوبي بكر بلا بيت بيشتعمل از دهسي دادمي شنو خو. بس كوبي نيدا كرن. افشان لا يعني نت خدمة دام از بارناكم خلكي من انكو جمالي من ابي چند بكر. هر راسه تمار جاهد ما. طبعا تغطية معظم يا اعلامي بمهاده كرن ونخص ما فين تي في. فين ام همي زان فين چیه؟ محبتا ما بو بكنالي راستي هندي افنوفتيتن دائما ام ريز واحترام الفي كانال الجرين وابي كانال خدمتك ما اظنها هي همي هنرمند طبعا. ونخص ما بو من بشن شوفي كابتن شيبين چند دیدار چێبین کو سەر بەرهەمێ من وەک قازانێکە بۆ من ڕێز سڵاو بۆ سەرکێشت وی کەنالی بۆ هەمی کارمەندت وی کەنالی. بڕاستی گەنجن وەکی مێریا وەکی مێژێت هەنگوینی یەدگەڕن هەر بزاغێکی مازن و بێ سنوورێت بکەن. ئەف چەندە هەنێ بەرژەوەندیا هونەرمەندە بەرژەوەندیا خەلکێ مەدایە بەرژەوەندیا هەمی بینەرایە. ڕێز و سڵاو بۆ ڤین تیڤی و بۆ وان کەسێت پێش شاشە ڤین تیڤی. ئەڤ ماوەیە ئەم ویکاری رابین وەکو ئەلبوم سەیدای سەمیر ڕاستی مە gelek زەحمەت پێوەبەر وەکو ئارەنجای منێ کری وەکو ئەوی داخواست کری ئارەنجاوێ ئەلبومێ. گەل عودێ یان جنبشێ نایێ. تەرزێکی تایبەتە گرێدای مامۆستا سەیدای سەمیریە. منەشیان زێدەتر gelek وەک بێژن وەک تەرزێ کلاسیک و هەر وەسانی خاص. بەرکو مثلا ئامیرێت ڕۆژئاوایی تێدا هەین و گیتار طبعا خو ئامیرێک ڕۆژئاواییە ربع دون تێداینە بەس شەهرەزاییە عازفی. طبعا نبي ميهاجي عازف كده ام نبي شي باشه بس نبي كسي ربع تدوينا در يعني ربع تون گرک زحمت گیتار ده. نمشيت بيانو اون اورجي اون امير دي كده بتروشاوي ابي شرقي كرين. بس افن نويت شرقي كرين وشيواكي يعني شيون وهنر و اوي كورينا كو اف. ku netewî derkem şerqî nav ربع ton. Ritim û gîtar û cumbuş û ûd û tenê ev înstrûmentên hene û terzekî taybet wek me gotî girêdayî Seydayê Semîr ye. Gelek keyfxweş bîne gel xalîm Seydayê Semîr ku me gel kar kirî rastî me zewqek vî maweyê de me zewqek gel vî albûmî borand. و inşallah albûmekî serkeftî bit û spas bû hîn vêrê amade.